Çîroka Zeynebê çîrokeke xemgîn û bi êş e. Ew jineke ji Rojavayê Kurdistanê ye, dayika sê zarokan e, li Hewlêrê dimîne, lê halê wê ne ti hal e. Rewşa wê gelekî xerab e. Li vê derê li Hewlêrê bê kes bê xwedî maye. Berî pênc mehan hevjînê wê ji bo ku biçe Ewropa û piştre jî Zeynebê û zarokên xwe bixwaze berê xwe dide Tirkiyeyê. Lê li ser rê qezayeke trafîkê çêdibe canê xwe ji dest dide. Îdî Zeyneb û sê zarokên sêwî bi tenê dimînin, kurekî wê jî xwedan pêdawîstiyên taybet e. Zeyneb bi me re bi Rûdawê re kete pêwendiyê û xwest Rûdaw dengê wê bigihîne xêrxwazan, bigihîne aliyên pêwendîdar. Me jî ji Helepçe re got, Helepçe Se'dûn çû raportek li ser wê xanima Kurd û zarokên sêwî amade kir. Pênc meh e barê wê li mil e û mal bo mal digere. Ev dayika 28 salî barê wê jê temenê wê mezintir û girantir e. Xelka bajarokê Dirbêsiyê Rojavayê Kurdistanê ye. Beriya çend salan li gel hevjîn û zarokên xwe berê xwe dabûn Hewlêrê. Lê beriya pênc mehan hevjînê wê xwest bi rêya Tirkiya biçe welatekî Ewropî. Lê li wana Bakurê Kurdistanê di rûdaneke hatinûçûnê de canê xwe ji dest da. Bê çûna wî barê sê zarokan li ser milê wê hişt, yek ji wan nivîşkan e. Em li vir Kurdistanê bûn yanî wedayê me gelekî zehmet bû. Lawkê me miaq bû nexweş bû yanî gelekî li me zehmet bû. Li me gelekî giran bû nexweşî bû wekî nê bû. Zilamê min got ez ê derkevim herim. Ew derket çû li li Tirkî bû hat girtin. Teqrîban meh û nîv meh û 12 roja bi hewlo li cem wan ma. Ew wexta wan derdixin ku wan ji mentiqakê bînin mentiqak dinê. Goxta ku wan tînin ku derxin li wê deka hadiseyê çêdike. Hadiseyê çêdike teqrîban sê qelba wan ew seyare didixwe li wê deka wefa dike. Ez nikarim ku ez tenê kiriya xanî mesela bidim ku kesî şixul jî tune bi zehmet e. Zarokên min vana di do biçûk in êdinê jî ew jî nexweş li erdê yanî zêde yanî giran bûye zehmet bûye. Tirkiye hat girtin. Bi mirina hevjînê wê hîlîna wê jî wêran bû. Niha her çend rojan li mala kesekî dimîne. Birayê min tune ne. Ku bira hebaya belkî misaedan bikiraya. Çilo bû yanî dimîne wexta bira hebe zêde ye. Ne wexta me re keçik tenê be. Bavê Mûca min zilamê bi emer mezin in. Mala xezûrê me ew jî giş li Sûriyê ne bes Ew jî wotayê wan kişa zehmetî ye. Ji ber ku li Herêma Kurdistanê penaber e, çend caran berê xwe daye UNHCR. Lê her car dest vala vedigere. Daxwaziyên wê dibistaneke ji zarokên wê re û cihek kurê wê yê nivîşkane li xwe bigire. Ji UN îade tewtînê ji min çêkin ji zarokê min re zarokê min yan her du lawkê min me hetana çi xwendina wan nekiriye. Yanî îsal nexwendine. Nexwendine na îsal xwendina wan nekiriye. Ê bi sebeba ku ez her dehrokî her pêncrokî ez li malekê mim. Ez yanî ez ne misteqir im ku ez li cîkê misteqir bim ku ez wan bişînim nefsî. Îade tewtîn ku ji min re bibe ji zarokê min bibe. Hema li wir misaeda min zarokê min bike ne û ez mesela ku ez Ez li vir tenê mim û ku vê deka hanê bi rastî ez nikarim tiştekê bikim. 14 salî, 11 salî û heft salî. Ev e temenê van zarokan. Bav ji Rojava bo Herêma Kurdistanê û piştre beriv Ewropa. Ji bo dabînkirina jiyaneke baştir ji zarokên xwe re. Bê ku bizanibe wê here û zarokên xwe sêwî bê siberoj û di vê çarenivîsê de bihêle. Helebçe Sadûn, Rûdaw, Hewlêr.